Farûq Hacı Mistefa û berpirsê rêxistina Berçav e li stûdyê gel me ye. Kak Farûq hûn bi xêr bê. Serçavê me ehla wesehla. Me gele behsê Sûriyê kiriye lê niha rewş ew hinde şêl û bêl bûye em nizanin li kîrê dest pê bikin. Ne bi dêr vêrê dest pê bikin. DAIŞ tef'îl dibe, hêrişan dike. Yanî tu rewşê li dûr vê yekê çawa dibînî gelo bû wisa? Yanî DAIŞ waqiek e, te dî waqiekî pirî zehmet bû jî em tê re derbas bûn û yanî zirara me jî mezin bû û du îvarî jî rê li cemaeta Hesedê girtibû. Te dî yek ji wan şehîd ket û di sêk birîndar jî bûn û hepsê DAIŞ'ê jî di herêma me de ye. Yanî xetera mezin ser Kurda ye ne ne li ser kesekî dînê ye ev hebs. Û tevî ku kamp û yanî kesên hane ku ewna lê kom bûn. DAIŞ yanî heta niha dawiya xwe natê ku dawiya xwe were jî zihniya xelkî hanî ku perwerde bûyî di bin destê DAIŞ de jî ew ye jî xetereke mezin e. Hikûmeta me jî heta vê lehzê xwe yanî yani tiştekî bi mana xwe wan ve hevdu cuda nake. Di sehîfake New York de ez dibêm belkî New York Times bû. New York Times bû. Şerع tedî yanî dîfaî hebûna ew ê dikir. Yanî enasirê ecnebî dikir. Ev enasirê ecnebî û DAIŞ ve şayet ti ferq ji mabînê wan de tune ye. Te dî mişkelake dînê jî heye. Yanî DAIŞ'ên hane ku ji herêma me riviyayî hemû çûbûn Idlibê û xerbî yanî rojavayî Sûriye. Yanî her ku te dî qiyadiyak serkêşekî DAIŞ dihate kuştin yanî dikete bin hedefê di wê herêmê de bû. Belê û ew herêm jî ji aliyê Cebhet el-Nusra ya wî demî bi serkêşiya Ehmed el-Şara hate birêvebirin. Ev e pirsekê girîng e kak Farûq. Serokê Amerîka dibêje Ehmed el-Şara pêwîst e şerê tîrorê bikey û pêwîst e çekdarên biyanî jî ji Sûriyê derbixey. Tu zanî jî Ehmed el-Şara bi piştevaniya van çekdarên biyanî wekî ew dibêjinê mucahidên muhacir hemû çîçanî ne li nava rasta Asya hatine Qewqasî ne êdî ew ên gelekên tundrew û hezşeran dikin. Yanî gelo Ehmed Şer'a dikare van ji Sûriyê derbixe? Heke derbixe wê çi bi serî wî bihêt? Na na yanî Ehmed Şer'a bi rastî nikare, car de jî nikare. Te dî ev yanî karî hanî ku dijî Duruziya û dijî Elewiya berê hate kirin û eslen ev enasirî ecnebî hace Şer'ê jî tune ne. Hace temîm û ewamirî hikûmeta ni tune ne. Û ev hikûmeta ne li Qesr Cumhurî de Li Qesra Şe'b efwan, li Qesra Şe'b de û ewana jî li li başûr û li yanî em bibêjin sahil li ber behrê û û hema tew eslan temîm nagêne hev de. Yanî hacê tune ne û bi bi nêrîna va kesên hane ku ecnebî ew ya Sûriye miheta ke miheta dawiyê li Quds e. Yanî ti gotin û bi mana tevdîra bi hev re tevdîr tune. Kewata li Sûriyê tu zanî jî yekê bi dirêjeya 12 salan zortirîn grûpên çekdar bi taybetî ev ên gelek hez şeran dikin li hemû dinyayê li wir kom bibûn bi 10,000 kesan bûn. Yanî berê xwe bike sîmayê wan, rihên wan, serûçavên wan, zêhniyetan dibe hemû yek zêhniyet be. Tabii. Kewata gelo yanî Sûriye di çarçovê vê hêzê de weke tu dibêjî jî ku herêk bi serê xwe diteqîne, tasfiye hesabat çêdike, heta îbadên cemaî çêdibin. Ewa ku li beravên Sûriye hebûne û nizam li kîrê. Kewata di vî çarçovê de gelo mumkîn e rewşa Sûriye asayî bibît? Na na rewşa Sûriye ebeden asayî nabe. Di yanî ev enasirê ecnebî jî deyne êlekî hema Ramî Mexlûf a diho. Yanî diho bangek ji xelkê elewî re kir got xelkno me xwe hazir kiriye ku kesên hana we re dibêje dibê werin werin rêxistinê ti rêxistin me sekinandiye û em 150,000 kes me hazir kiriye. Ev dihûnî piştî Trump. Baş e, ev bes daxuyaniyeke rojnamevanî ye en dirustkirina ze'ze'eyet nava beravên Sûrî de an fi'len li ser erdê tiştekî wisa heye? Na, li ser erdê ev yanî werqas dibat û werqas muxabarat û werqas esker û û tedî yanî xelkê elewî ewna gişkî di di wizareta dîfa û emin û şirta ev nabûn, ev na niha li kur in. Yanî bi çend hezar hate girtin jê û çend hezar jî em bê riviya û ê riviya kesê rivî jî li Libnanê nin û li nêzikî ew nin. Ew navê veşirtî nin. Yanî û Ramî Mexlûf xwedê peran in û xwedê yanî bingeha xwe îqtisadî malî jî gelekî xort e û zilm jî li wan bûye. Û yanî raporên hane derketî jî yanî piştgiriya ki Ramî e ne dîfaî. Yanî ez ke şexsek ez dixwazim yanî Sûriye bikeve warekî saz. Yanî îstiqrarek were çêkirin. Lê bi vê edawata û bi vê aliyê Sûriye ne ew. Belê kewata Kak Farûq em ê behsê Rojavayê Kurdistanê bikin. Cografya Sûriye da baş bûye tu zanî jî. Ve bû bînerê me giring e em behsê rewşa wê rê bikin. Trump daxwaz ji şer re kiriye ku zîndanên DAIŞ'ê biparêze. Zîndana Mihetê ye û eva li Hesekê ye û Kempa Holê ye û ya Rojê ye ku mîna qumbeleke tewqîtkirî bo hemû cîhanê tê hesibandin. Kewata gel û di serûbendê vê yekê de şer dikare van zîndanan biparêze. An eger radestî şerê bête kirin wê kî fermandarê van be, wê kî biparêze, emanet heye careke din dergê zîndanê neveke? Na, yanî hema di Di mersela mafên hindik mileta de. Yanî ku te kê karekî bikê dibe te nêrîna xelkê logal ê mehellî bivî. Ev yanî ev yeke dibe dibe di bala me re de be. Ev hepsên DAIŞ'ê di herêma me de nin. Cîhetekî mewsûq. Heta niha herefiyet û meheniyeta vî va leşgerên Sûrî tune ye. Heta niha ev fesaîl in û kesên ecnebî in û kesên hane yanî heta terorîst in û û yanî dawa li ser wan heye. Bo nimûne Mesûlê Qayîdê Feyleqa Dêrezûrê. Hatim Ebû Şeqra. Yanî Hatim Ebû Şeqra tevî ku Ehmed Şer'a dixwaze yanî eleqetê xwe û Kurda baş bibe yan Rojava bibe parçekî jî Yanî wa hesabî şiûr û hasîs û demîrî xelkî kurd bike. Ev ya cirmeke di hestê de ye. Tu wî tînî dikî berpirsiyarê Heseke û Dêrezorê û Reqa. Û ku tu mes em bibêjin va hepsên hana DAIŞ'î jî kê teslîme Hatim Ebû Şeqra kî. Kê ji meselen ji Ehmed Şer'a re got sîqet dibe. Dibe cîhetekî mewsûq be. Ew cîhetî mewsûq li cem Ehmed Şer'a heye. Ez bawer im no Ehmed Şer'a û Kewata Amerîka vê yekê nizane gelo? Hêzên Hevpeymaniya Nêvdewletê vê yekê nizane? Ev mumkîn e kilîlên dergehên van zîndanan radestî şeq rabikin? Binêr yanî tiştek heye dixwazim ji te re bêjim. Ev pênc metalîbê hane ku Trump ji ew ê kirî. Em dên ne yanî Wezîr Xariciyê Rubio yanî xwestekê wî û diyaloga diho navberê wî û Şîbanî de çêbûyî ew dên ew ew hîn kûrtir e. Mucerred ku wexta got me efû rakir te dî yanî Wezareta Xaricî û a Xizana a Malî a Amerîka gîl hev ketin eno ev çawa rakir. Pişt re rabû pênc metalîb danîne ser tewlê. Ev pênc metalîb her metlebek Her metlebek qumbilak e. Her metlebek. Û îşê xwe bi heq û Girîngtirîn şa metleba çi ne kak Farûq? Enasrê ecnebî, muxadere. Binêr. Yanî berê berê metalîbê Emerîkî jê re çi bû? Digot dibe nekevin menasibê mezin di dewletê de. A Trump li Siûdiyê li Riyadê got muxadere bibe. Yanî werin qewitandin. Ehmed Şer'e nikare biqewitîne û Tehalfa Duwelî jî bi yanî bi bi hema wanî nikare biqewitîne. Çimkî ev evna hatinin werqa sal yanî li vir ew kirine hema cografiya vir nas dikin, tektîkatê vir nas dikin, xelkê nas dikin, çawa xwe veşêrin û çawa xelkê li yalê xwe bînin. Ev ya qembila ki tewre mezin e. Qumbila hane a di diya ser mersela Îsraîl. Çawa te yek ji ewamilê quwa li cem Ehmed Şer'e û cemaeta Ehmed Şer'e dijîtiya Îsraîl bû. Te dibêjî dibê selamê û yanî bê mana aştiyê bi Îsraîl re ava bike û dibê te di ev hilfê Îbrahîmî keve. Hilfê Îbrahîmî ew mersela avakirina têkiliyê vegera elaqatê yanî çêkirina elaqatê. Ev hilfa çawa ke Ehmed Şer'e têkeve Ehmed Şer'e îdeolojiya xwe Îdeolojiya esasî li ser yanî dijmintiya Îsraîl û Yahudiya ye. Mesela ev qumbila didiya ye. Yanî her pênc qumbile qumbile hane ku ne Ehmed Şer'e bi vî rengî ez duh pê li Şam bûm. Yani Ehmed Şer'e hikûmat û Rewşa Şamê ya çawa bû di serûbendê van pêşhatan de? Dijmintiya ji Ehmed Şer'e re bîtir bûye. Yani ez di xetirine darme Şamê, sê xetir efa. Sê car darme Şamê. Cara yekem milet bi kêf bû. Cara didiya ev mersela Elewî û Muelewiya milet digot yê exî dibe lazim e Ehmed Şer'e yanî va Elewiyana bi wê re yanî silheke çêke. Cara sisiya ez çûm em Kurd yan hindek milet em ji xwe re li hikûmatê dinêrin ser mafên mikewinata û mafên Kurda û mafên Duruziya di hundir de tefasîl yanî. Dikevî tefasîla Sinniyê hane muarda Ehmed Şer'a dikin dehtaqî ji me bîtirin. Yani Şam ez wexta çûyî te dî barek di bar tevcîr kiribûn. Şam hêdina jin û mêrek nikane bi hevdira bimeşin çimkî dibêje ka îspatê ji beke tu jin û mêrê hevdine û çiyê hevdine. Kewata eke li dayî em vê bipirsîn Kak Farûq tu zanî xelkê Sûriyê Sûriyê cihê şaristaniyeta ye bîlad Şam e û marîfe heye û têgihiştin heye Nek wekî Sûdanê û Somalê û Yemenê û nizam kî ye. Gelo xelkê Sûriyê bi hemû pêkhatên xwe ve wê van xudanên ra û vê tundrewiyê û vê xwesepandinê û vê dogmayiyê qebûl bikin heta Na, na. Ku Ehmed Şer'e dixwaze, yanî bi rastî jî ji te re bêjim, yek ji xema me ye, yanî yek ji tirsa me ye ava, yanî avakirina têkiliyeke bi Ehmed Şer'e re, ku wextê em bi hezer vê re teamul dikin, çimkî enasirê ecnebî û ê terorîst û û ev ên îslamê radîkal vê re henin. Ku Ehmed Şer'e dixwaze yanî eleqetê ji me re qewim bike, dibê xwe jî pak bike. Çimkî anha em bibêjin bira Hesedê bivê parçak ji Wezareta Dîfaê. Çawa bivê parçakî ji Wezareta Dîfaê û ev kesên hane ecnebî. Hesedê wa karibe yanî bîmane biryar desta heye Mezlûm Ebdî ye ku kî ye. Yanî wa here şera di nêv kesên ecnebî keve û kesên hane terorîst keve û kesê wî jî bi bi yanî çend sal 11 sal ne dijîtiya ev terorîstiya kiriye û hebs li cem hene û xûn navbera wan de heye. Loma jî ez dibêjim heta tu dezgehên welat yên dewleta Sûriyê tu bi serniga bisekînî dibê xwe tu ji vê merselê xelas kî, ji vê çandê xelas kî, ji va enasira xelas kî, ji va mekanîzmî hane ku bi xelkê re teamul dikin. Tu dizanî niha Duruzî, zarên Duruziya camea ê Helebê û ê li Humsê û ê Şamê gî terikandin çûn xwe kirin. Yanî camea terikand çimkî newêrin derkevin sahê camea, newêrin her bixwînin Çimkî ew ya durizînin û siyaseteke yanî yanî bîmana ser dijî wan e yek ensirî. Ne eno meselen Bekûr bibêje bî wela ez karim bi seyara xwe em wana bivne Humsê bivne Heleb û ev ne mersele eno te berî ye. Mersele kê çawa jiyan bike. Di nev xelkekî hîdina yanî tu dibêjî ku ez filan im tu muxalif te yê hesêb. Ji nev xelkekî yanî Dimeşq lena îla yewm el qiyame. Dimeşq el-Emewiye. Yanî em di qirnê 21 de nin. Belê. Wellahî îtir wek ku te gotî û tu bi xwe jî serdana Şamekî rewş gelekî tevlîhev e. Der encamên de ke me gotî qonaxên veguhêz qonaxên trajîdî ne ker baş neyêne îdarekirin û hêzeke baladest ya nêvdewletî tê de ne. Bi hêdî tu zanî rewş çawa ye. Berhal em ê bişopînîn bizanî rewşa Sûriyê dê berevkî vegihît. Kak Farûq gelek spas. Ser çavê min spas.